Belê Hekar, hem çapemeniya Tirkiyê hem rayedarên Tirkiyê taybetî jî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan, Wezîrê Karên Derve û her wiha Wezîrê Berevaniya Tirkiyê bi teqezî dibêjin ku ew ê berê xwe bidin rojhilatê Çemê Firatê. Beriya ku şandeya leşkeriya Amerîkayê serdana Tirkiyê bike û bi rayedarên Tirkiyê re hevdîtinan pêk bîne, Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan îro daxuyaniyeke girîng ragihand û dîsa gef Li ser Rojavayê Kurdistanê xwarin hekar û Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan ragihand ku çawa ku ew ketine El Babê, ketine Cerablusê û çawa ketine Efrînê ew ê bikevin Rojava jî, ew ê bikevin Rojhilatê Çemê Firatê jî û di vê mijarê de hem Rûsya hem jî Amerîka agahdar kirine. Hekar wekî we jî behsî kir, wekî we jî amaje pê kirî di mijara Efrînê de Rûsyayê piştevaniya Tirkiyeyê kiribû û Tirkiye bi hêzên Sûriya Artêşa Sûriya Azad ketibûn Efrînê û ev yek dibe ku careke din jî dibare be lê belê îro vê carê pêşiya Tirkiyê û pêşiya Rûsyayê Amerîkayê jî heye ji ber ku rojhilatê Çemê Firatê hem hêzên hevpeymanî hene hem Amerîka heye û Amerîka beriya ku ev daxuyaniyên Recep Tayyip Erdogan û beriya ku şandeya leşkeriya Amerîkayê bê Tirkiyê nûnerê taybet yê Amerîkayê bo Sûriyê Jim Jeffrey daxuyaniyek ragihandibû hekar gotibû Em destûrê nadin ku tu hêzek êrîşê ser Hêzên Sûriya Demokratîk bike ji ber ku di têkoşîna dijî DAIŞ'ê de Hêzên Sûriya Demokratîk hevpeymanekî me ye û alîkariya me dikin û me soz daye van ku em van biparêzin. Niha di nava çapemeniya Tirkiyê de mijara sereke ew e hekar. Hemû çapemeniyên nêzîkî hikûmetê dibêjin ku Tirkiye bi biryar e wê bikeve Rojhilatê Çemê Firatê. Pispor dibêjin wê Tirkiye bi teqezî bikeve Rojhilatê Çemê Firatê. Lê belê hin aliyên dike, hin aliyên muxalefet ên pispor dibêjin ku Tirkiye heta ku bi rejîma Esad re li hev neke, heta ku di di qada bejahî de, qada hewayî de destûrekê negire, nikare bi hemû hêza xwe bikeve Rojhilatê Çemê Firatê. Lê belê hekar ev bi rojan e li ser sînorê Sûriyê veguhestina hêzên leşkerî û veguhestina wesayîtan berdewam dike û ev yek jî tê wê wateyê ku Tirkiye bi her awayî amade ye berê xwe bide Rojhilatê Çemê Firatê. Mijara ev hevdîtina sibê gelek girîng e hekar ji ber ku 23 Tîrmehê nûnerê taybet yê Amerîkayê Jim Jeffrey li Enqereyê bû, bi rêberên Tirkiyê re hevdîtin pêk anîbû li ser devera aram. Tirkiye gotibû em dixwazin devereke 35 kîlometre devereke aram were avakirin û Serkêşiya wê ji bila artêşa Tirkiyê bike. Lê belê ev daxwaza Tirkiyê nehatibû qebûlkirin. Sibê jî Amerîka wê vê daxwaza xwe careke din dubare bike. Wê bêje ku bila Tirkiye li ser sînor nebe, bila hêzên hevpeymanî li ser sînor be. Kanê wê ev hevdîtina sibê bi çi awayî berdewam bibe, dê çi encam derkevin, Tirkiye wê bikaribe bi tena serê xwe li vê derê devereke aram ava bike? Ev mijar wê sibê zelaltir bibin hekar. Belê Vural gelê spas bo te Vural êrîş min ji hevkarê min li Enqerê rewş şopand. Spas.